Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja dîsan bi hev re ne dîsa jî bernameyeke din. Di vê bernameyê de mêvanê me helbestvanê Kurd Hemed Eliyê Heso Sersera Serçava bi xêr hatî Seyda. Wey tu sax bî Sersera Serçava. Pir kêfxweş in Seyda. Wayê em ji xwe re li Qamişlê rûniştîne. Belê. Em ê hinekî behsa derd û kulê xwe bikin. Belê. Behsa hesretê xwe bikin. Behsa xewnên xwe bikin. Belê. Heger di wê navberê de hinek xweşî jî hebin wê behsa wan jî bikin. Dîsa jî pir kêfxweş im. Tu sax be. Ez jî kêfxweş im bi dîtina te û vî karê ku tu pê re dibe û û serê me jî ji ber ê wek te bilind dike lekî. Sax bi Rebbî. Kamê wilo hinekî li xwe mikur werin lo wek dibêjin hê. Erê. Em ê hinekî behsa şi'rê bikin, behsa bîranîna bikin, behsa helbestê. Belê. Dan û stendin. Belê. Em bibêjin kesên ku anuha ne amade ne. Belê. Ê ku xatir xwestin. Belê. Û di xewnên mezin de wisa çûn. Belê. Bi helbestê gelek tiştê xwe gotin. Bi giştî me behsa wê dinya hanê bikin ji xwe re. Belê. Lê pirsa min î a pêşî a ku min dixwest beriya ku em dest bi her tiştî bikin. Belê. Me wilo dest bi xwendina şi'rekê kiribayê baş ba. Yek wisa bi dilê te be û te ji ber kiribe. Yek bi dilê min û min ji ber kiribe. Me yek çêkiriyê li ser hinek şuara. Belê. Û me got tabekî got kin. Belê. Ka em guhdarî bikin. Min gotî erê dildarê mîdî kanî te li ku cî dî? Tu diri cem konê reş nêzîk dibi ji keleş. Keleş kurê Cizîrê xwe berda binê bîrê. Savarê xwe li mil kir lê di bîrê de şil kir. Seyda pişkî fikirî lê bi kasê xesirî. Herikî û gindirrî pişt û qorik terikî. Gindirrî û herikî pişt û qorik terikî serê Seydayê Keleş werimî bû wek şebeş. Wek mêra li ber xwe da devê çewê li ber neda. Ev li ser Seydayê Keleş min çêkir. Roja ku caîze danê a Cegerxwîn Me Rizo Osê û Gişa go me izin jê xwestî go nexeydi tê şi'ra ser wî bêje. Û rastî nexeyidî? Nexeyidî ne. Te jêr xwend? E min xwend ew jî hazir teban. Ehe hazir bû li wir. Belê e. E. Erê bi Xwedê bi wilo heval meval hebkî keniyan. Ew jî keniya yan di hundirê xwe de aciz bû? Pişkî di dilê xwe de yekî xwest xwest go red bike nikarîbû. Erê erê. Go red bikira wê bixesiriya. Belê belê belê. Erê. Di helbestê de em bibêjin. Eger pirsek wisa bê kirin, çend salî bûyî wexta te dest pê kir? E. Dest pê kir, tu zane ê me ez pezê me hebû 400 hebî. E. Ez li ber tim diçûm ber pez. Yanî heta Emirê zarokê min jî çêbûn ez tim diçûm ber pez. Bavê min nedixist nav ber şivan. Û çol jî wilo mer xilwetê de ye. Te got erê. Min jî hinek şi'rê Seydayê Cizîrî ji ber kiribûn. Ê Ehmedê Xanî û ê Cegerxwîn û te got erê. Di ewila wê de min digot ez hezar carî bêjim Allah Allah Muhammed nizam çi. Wê çaxê min nizanîbû ez kurd im. Hinka jî pirsî pirsiya wextê ku çûm eskeriyê rexm ez yekî tenê bûm. Gerek ez neşûam ma me nizanîbû. Ez çûm piştî ku çûm eskeriyê Wallah min dî eskerî xweş e. Xort mortê harê dihatin cem min tu Hemed Elî tu tu xwendayê min Quran xwendibû. Kurdistan, welatê me Kurdistan bin dest e, em miletek in nizam çi. We got bi Almanî ji min re şer, min fehm nekir çi ye. Kurd çi ye, Kurdistan çi ye min nebîstibû. Min zanîbû ez misilman im, li me jeolojî û ev. Piştî dor 10 11 meha serê min dilîst. Walla em mala me li Amûdê bû. Min got kî zan kî kurd e? Got em nizanin. Min ji vî pirsî kî kurd e? Got em nizanin. Ê di got em nizanim. Yekî got ez zanim yê kî kurd e yê. Kî got Cegerxwîn e. Mala wî li ku ye? Got mala wî li Qamişlê ye. Walla min çend heval dan dora xwe. Min got me herin cem mala Şêx Ehmedê Xizna tobe bikin. Me got me yê peya jî herin û xwast ji bo nigê me bêşe. Xêra we pirtir be. Pirtir berê. Min mala Cegerxwîn nas kiribû em çûn mala Cegerxwîn. Wala Cegerxwîn ser çava hûn hatine vir duwê de got nê herin ku? Got me herin cem mala Şêx Ehmedê Xizna Tobê. Qîza wî Sînem a mezin got Sînem were pêşiya wan li mêşk. Henekê xwe me kir. Xwedê em em çûn. Îca wextê ku min dî ez fikra min çû ser Kurd û Kurdistan, ez nimêj dikim, rojî digirim. Ez ser li mêjê de fikra min ne ser li mêjê ye. Fikra min ser Kurdistanê ye. Helbestê çawa dest pê kir? Helbestê yekî hevalkî min hebû jêr got Salih. Min û ji hevdu hez dikir. Min name bi kurdî jêr nivîstî bi helbest û wî jî li min vedigeran bi helbest. Yanî wek Ma çima yanî tu dûr ketibû te helbest jêr nivîsandin? Ez çûm Şamê, ez neqilîm Şamê, ez esker bûm. Belê belê belê. Ew ma li vê derê. Ma li Qamişê û bi Xwedê neqlekê jî ma hîn em li Qamişê em du meha ji hev du em ji hev xeyidîn em her du jî nexweş ketin. Îca helbestê wilo dest pê kir, nameya dest pê kir. Nameya dest pê kir, erê te fehm kir. Lê min gişt qeta dibin digot belkî ev ne ne nacih e, ne Ne helbest in. Erê. Piştî ku îca îca gelek udeba û şuera sekinî bûn. Cegerxwîn û navê çi Osman Sebrî û Ehmed Namî û Qedriyê Cemîl Paşa û Doktor Nûridîn Zaza û û Hişyar Mukriyanî û him. Li ku bûne wana? Ev li Şamê. Aha. Daîmen em çûn em çûn qehwê a Reis ya Havana û ez wê şexil Cemala Efîf el Bizîr Reîsê Erkanî Cêşê Sûrî. 21 esker dabûn min, yek Yaşûrî û 20 Kurdî. Ez şûî bûm û şexil Reîsê Erkan jî şûî bû û û dubatê. Îca tu çû ba wan çayxanê? Em çûn çayxanê, me ji xwe re em diştexilîn vir di wê du, me qala kurdiyetê dikir, heta neqlekê me min got em digihên hevdu, em tiştî ser me ser tiştê edîb neştexilin, min xwest şuera û deba vir di wê de. Wela Nûridîn Zaza got bi Xwedê xebera Hemed Elî. Dîwanak Cegerxwîn li cem li cem hazir bû. Cegerxwîn jî hazir bû. Got min e di di sefhakê de 24 xelatê te yê nehewî hene. Te got erê. Meselen Celadet Zaza jêr got. E Nûridîn Zaza jêr got. Celadet gotî ez dixwim, tu tu dixwî ew dixwe. Te got erê. Ena akul, ente takul huwa yakul. Ê Cegerxwîn meselen Digo ew diçê. Ew diçe tu fehm kir ev xeletê wilo yanî li gor mentiqeyê çi digotin. Ca li wir te helbest ji wan xwend. Erê min helbet xwend. Wextê ca ev wilo hazir bû Nûridîn got ez şe'rekê bixwîn. Navand min şe'r xwend ez lebikîm. Ew cara pêşî bû. Ew cara pêşî bû. Wala dû re Me şi'r gotin, gotin kes wek Hemed Elî Xort tune ye, şandin dû me. Gotê here ser telfizyona nî zaebû wê çaxê. A Berzanî tê biştexile. Min got ez ê biştexilim wan xwe gona wek siyaseta Sewrê. Divê tu navê ji Şah Îran û tu navê ji Tirkiya, Tirka û nizam çi. Û ew şi'ra ku te xwend tê bîra te li wê de? Li. A pêşîk te te xwend ji war e. Erê. Çi şi'r bû tê bîra te? Min got me tev de bixwînin welatê me. Aha, ew bû te ji war xwend. He, te te xwendî tu zanî? Ka bêje? Tê bîra te? Em ê tev de bixwînin welatê me. Kurdistanê bistînin welatê me. Çavê dijmin birijînin welatê min. Heyfa Kurda hilînin welatê min, welatê min. Welat kaniya zêra ye welatê min. Di cîhan de deng dayî welatê min. Kurdistana Kurda yî welatê min. Çi bikim li bin desta ye welatê min, welatê min. Miletê Kurd şiyar e welatê min. Wek şêrê birîndar e welatê min. Kesek bi me nikare welatê min. Şerê Kurda dijwar e welatê min, welatê min. Belê. Mizgîn li te em rabûn welatê min. Gundî tev de şiyar bûn welatê min. Axa ji hev bela bûn welatê min. Em ji bêşa xelas bûn welatê min welatê min. Û heta dawî. Belê belê belê. Eva ya gelka gotî gelka. Û piştî wê êdî em bêjin nivîsandin berdewam dibe. Îca min çar çêkirin. Yê xweş pêşketî, xweş pêşketî, miletê Kurd xweş pêşketî. Piştî wê bû. Xweş pêşketî, xweş pêşketî, kesek nemayê raketî. Xortê rind û jîr û şepal, keçê gewr û boz û delal. Tev dev di vê rê de heval, guh nedin, guh nadin van kalê ketî. Tim keyf û seyranê bikin, govend û dîlanê bikin, keç rabin xorta dîn bikin, da kes nemîne veketî. Xweş pêşketî, xweş pêşketî, miletê Kurd xweş pêşketî, xweş pêşketî, xweş pêşketî, kesek nemaye raketî. Tev de rabin cejna Newroz, keçê şêrîn û gewr û boz, govendê bikin terp û toz, rabin dilê me peritî. Xweş pêşketî, xweş pêşketî. Muhim min sisê çêkirin Osman Sebrî gov hersî dîlokê te wek sê dîwana wê tesîrê bikin. Îca li kîjan daweta hebû min digot û qîz û xortan min vedigerand û zarok elimî. A sisiya kîjan bû? A Nîroz e Nîroz e cejna me kurda ye. Nîroz e Nîroz e roja me xorta ye. Nîroza rengîn e, sorgul kemilîn e, bilbil har û dîn e, gelo ma çi doz e? Nîroz e Nîroz e cejna me kurda ye, Nîroz e Nîroz e roja me keça ye. Keç xwe dixemlîne, rewşa xwe hiltîne, dilê min dêşîne, pir şêrîn û pir şêrîn û boz e. Nîroz e Nîroz e cejna me kurda ye, Nîroz e Nîroz e roja me xorta ye. Pir cejna bibînin, Kurdistanê Kurdistan bistînin, dijmin jê derînin, cejna we pîroz e. Nîroz e Nîroz e cejna me kurda ye, Nîroz e Nîroz e roja me xorta ye. Belê dest xweş. Spas gelekî spas. Îdê piştî wê nivîsandin berdewam dibe. Bi nivîsandin berdewam dibe berê e. Û em bibêjin kînga çi wextî meselen mirov ji hinek hat pirsê hinek dibê wela ge ez kêfxweş bim ez nikarim binivîsînim. Hinek dibê gerek ez xemgîn bim. Hinek dibê bi şev ez dinivîsînim. Hinek dibê bi roj ez dinivîsînim. Heke pirsek wisa ji te bê kirin kînga te dinivîsand? Êm ez kînga dinivîsim tu zani êm li cem im. Ev tişt ket serê min ez pişkî esirîm. Carna meselen rehmetiyê Smaîl Emo. Belê. Wextê min got dîwana min î çara hazir dibi got ev li min ez ê ji te re Ça bikim. Ça ça bikim û bifiroşim jî. Wê hevalê em. Wela me wilo hane kirin roja ewilna a didwa bê telefîzyonê sûretê wî derxist got Smaîl Emo rehma Xwedê lê be bi sekta dilê wî sekinî çû. Wela rabû çûn. Ji vê derê alimê dest pê kir û tirmpêl pir bûn û em giyan gunda jî xel bi me re hatin û em giyan Amûdê jî bi me re û Dirbêsiyê jî û dora gundê wan alem yanî. Te helbest li wir xwend? Ez helbest min di wê rojê de şerek çêkir min temam kir. Heta Dilawerê Zengî got ew şera te yê ser Îsmaîl Emo gelkî xurt e. Yekê wilo ser min binivîs. Min got ez ê ji te re bêjim ez min ser te yek nivîsanî. Got çi ye? Min gotê ey Dilawerê Zengî bêdengî heta kengî? Yanî ev şehîd çê din vir duê di çima dengê te nayê? Belê belê. Te got terê. Belê. Wela neqilkê rabû got em ê herin Amûdê. Tenzîmak artêşê yê. Em ê herin têbê, min navê te dayî min got zê bên. Ji bo şeirxwendinê? Ji bo şeirxwendinê. Belê. Wela ez û wî li vir sekinî û givê de alem exleb camiîn û nizam çi. Wela wî şeir gotin û min şeir gotin û. Min got Xwedê ez hinek ser Apo jî bêjim belkî ne sewrî min ser Apo jî gotin. Xwedê alem pir bû ji me li çemka xistin û kêfa xwe anîn. Û navî çi yê dîwana pêşî tê bîra te kînga te çap kir? Li ser nivîsîn nivîsandiye Salê notî bûn wa çaxa? Erê. Ya berî wê bû. Ez bawer im berî notî bû. Erê erê. Navê çi bû a pêşî? Nalîn bû. Nalîn. Û Rizo Osê muqedîme nivîsandiye. Pêşgotina wê. Pêşgotina wê erê. Kê çap kir ewaya? Ewaya ez çûm min çap kir Ferhat Çelebî. Rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê be. Got şerê te xweş in ji te re dîwankê çap bikim. Min got Xwedê sed weraqê min tune. Got ez ê çap bikim. Xwedê nêzîka belkî du sala ma Hemîd ez dîtim Hemîda Hejderê. Li Şamê çap kirin. Li Şamê çap kirin. Got filan çapxanê de yê û li filan şari'ê Li Şamê. Li Şamê. Belê belê. Tê her bînê û pera ne yanî di nav min û wî de hesab heye. Lê ew mebesta min piştî derketina Nalîn îca eleqet peywendî çawa bû em bibêjin tedî kitêbek mirov jî çêdibe û mirov wek şair di kitêbê jî tê naskirin. Belê. Yanî hestên te hisê te çawa bû wê çaxê? Hestên min baş bû tu zanî îca piştî ku çap kir û fitrak neçû Ferhat Çelebî û du birê xwe û zavê xwe trumpêlê li wan xist hersî kuşt. Rew min şerek ser wî çêkir. Ser Ferhat? He. Tê bîra te? He. De fermo. Danî bahoz li me rabûye. Kumişîn sênc û zinar, sorgul tev de çilmisîn. Li zer li me zer bûye buhar, kanî gula civata. Kesê jîr û nivîskar, felek bextê te kanî. Tu wer maye xûz û xar, ma ka ez ê çer bikim ji vî dilê birîndar, kezeb tev de bûye xwîn, gurçik jî maye bêkar, xweşî li me bû reşî, hingiv bûye zilindar, rojê berî da ava, şev tarî bûya sitar, ev neyarên devbixwîn li me bûne gurên har, Seddam ji gorê rabe, bibe serokê komar, ger Atatirk jî rabe, Xwedê xwedanê rola gemar, rejîma çewt li Îran, ya melayên gunehkar, heger tev de bibin yek, ev ê hov û dîn û har, Emrîka dostê wan be, mîna her gav û her car, sed Helepçe çê bibin, em ji ya xwe nayên xwar. Belê. Belê. Belê belê dest xweş. Ha tu xweştir. Navî çi ye ew Nalîn hat belavkirin li vir. Nalîn hat belavkirin wextê ku Serok Apo çav lê ket li bîrwa wan yanî mekteba wan î Şamê got çi tiştê Hemed Elî heyî bera bîne. Kitêb hîna li ser pela bûn helbest. Na na ew a ewil derketibû teb'a. Belê belê. Navê wan kitêba tê bîra te? E. A pêşî ji xwe çap bû Nalîn bû. Nalîn bû. E. A di dua derdê ezîtiyê. Derdê ezîtiyê. Erê. Belê. Yanî herêk yek dibê ez û ez erê. A sisiya. Tişt nabe eger nayê bîra te ê bê bîra te bêjin. A sisiya Zîlan bû. Zîlan. Te gotinê. A çara berxwedan bû. Erê û. Seyda ew giş em bibêjin helbest em bêjin derd û kul û kurd û Kurdistan û şehîd û birîn û di nav rên evînê jî tune bûn carna. Nav ê evînê de jî hebû. Yani te dît vê şair aşiqekî mezin e û Erê. bi qasî yanî ji çi hez bike û ew qasî ji welat jî ew çawa dibe? Rast e. Carna hebû tiştin wisa. Min got narin ta rafilla nav werdeka çavbikilla. Bis berdane li ser mila me mik weke top û gula. Dihejînin koskê dila yek terpilî min got hilla. Min got em narin ta rawan, bejna zirav weke hêlan, çav û birû, tîr û kevan, wê ji me bibin dîn û îman. Hin coticotên çarê çar, hinek bi dost hinek bi yar, hinek bejn weke çinar, hinek memik sêv û hinar, min hin gez kir min hin nexwar, min hin çinî hin ma li dar, min hin ajot hin ma beyar, yekê xwe dayî ber kenar, wê na dilê me anî xwar. Wek mêkewa çav li firê. Hêvî dikim got nere, min nehêlî li min negere. Gava meşî min dî kenî, xatir xwest û got ez benî, dê pîra min li bende bibî. Dîna min dê ez bi tenê, mam hêsîrê lêv û çenê, reha dilê min sekinî. Serxweş ketim wek naşiya, ji bêhna bisk û keziya, yan jî ji mûmê tiliya, belkî ji wan nazik piya, kela dilê min fûriya, min dî bejna min xiliya. Ez sofî bûm bira qurban, dema ez çûme tara wan, ji min birin dîn û îman, min rê kur kir, simbêl berdan, tizbî jî ma li tara wan. Wey sax bi Rebbî. Ew çi mesela taxî bû, kê te bir taxî îca? Ya sîdî qîzê fileha Li cem wan teqrîben her tişt mubah bû. Erê ana karê te li taxê çi bû? Tare ê me wextê ku ez çûm tarê wilo bi dî alem pir min got bi Xwedê ez herim vê tarê û şixulkî min jî çêbû ez biçûma cem Celîlê Celîl li mala Remo Şêxo bû. Li wir bû ew jî? Li wir bû. Erê ew li rê di wir re yê. Xêra wî tu çû taxa fila jî? Ez çûm taxa fila. Wela Wela min dî got bi Xwedê tu hatî tara fila fe'len tu şair î. Got bi Xwedê şe'rekê ser vê tara fila çêkim. Te Celî re xwend? Erê erê. Min Celî re xwend. Celî jî wextê ku dihat digot li zengil xin. Yanî yanî telefonê xin. Û navî çi ye mesela nivîsandinê? Bêtir kînga tu rehet e, bêtir ha. Yanî em bibêjin eger bûyerek hebe, eger tu bi tenê bî, eger yanî kînga wisa tu rehettir e di nivîsandinê de, wilo bêtir diherike. Tu zanî bêtir di gelek ehdas çê bibin. Ew di ehdas ê xemgînî bin. Te got erê. Meselen wek mesela Serê Kaniyê. Belê. Min şerek serê Serê Kaniyê çêkir. Wek mesela ku hinka tadel min bikira, min got ez çilo sehîfa xwe jêrînim. Ew em mezlûm in, bindest in û bêje û ca bi nefs weqt jî divê ez tişkî binivîsim evê ku ku tadel me dikin. Navê çi ye? Yanî wextê ku em li Rimêlan dişixulîn tê min keçik in feqîra dihatin yanî nan manê eşq xwe bibirin yan çi. Inka digo ha kurdî ye yel'en şeref ebûkî û şeref Barzanî ruh inqel'î min hun wilê tiştê wilo divê Mero dihejîne. Mero dihejîne. Belê belê. Erê. Û navî çi ye Şerê Cegerxwîn navbêna te û Şerê Cegerxwîn çawa ye? Te dixwendin berê? Şerê Cegerxwîn min dixwendin. Te got erê. Belê. Yanî wextê ku me em li Qamişlê bûn û em çûn Şamê dixwasetin. Li Şamê marîfa min min û Nûrdîn Zaza çêbû. Her min şerek çêbikira ez çûm cem min pêş wî dikir. Wala min dî Nûridîn Zaza bi xwe xwe riştexelî xwe li Stenbolê bû. Şera xwe pêş min dike. Heger Hemed Elî şer binivîse Di zimanê kurmancî de wê kes jê xurtir tune be. Erê. Îca du şerek min ser Berzanî hebû û yek Qedrîcan ser Berzanî hebû. A Qedrîcan belkî tê bîra te. Berzanî, Berzanî, kî vî navî nizanî. Min navê navê min danîbû Rûgeş û navê wî danîbû Qedrîcan. Û muqedîmak jêr çêkiribû û pesnê min dabû gelkî. Navê min danîbû Rûgeş. Qedîcan got, Doktor, te navê Mihemed Elî danî Rûgeş. Ez muwezif im te danî Qedrîcan. Te navê kir Rûgeş, te navê min jî bikira Rûreş ji bo ez nehata me naskirin û text yanî hikûmetê berra min neda. Belê, belê. Erê. Û têkiliya te û em bêjin ew nifşên din ên wek Seydayê Tîrêj ew çawa bû? Te wî welhev dikir ya na? Me li hevdu dikir gelekî. Bi wê çaxê mala me li Amûdê bû, em di hewşa Mele Fethullah de bûn. Belê. Fethullah, Mele Fethullah Cegerxwîn û Belê, belê, belê. û ji ber destê wî derketine. Wela min dî tîrêj şi'rê wî hene û min şi'rên wî jî hebûn. Min xwend ji Seydayê Mele Fethullah re got ey Hemed Elî jê te çêtir in. Wê çaxê wilo got. Te feqetî jî kiriye? Feqetî na min feqetî ne. Min feqetiya çilo kiriye. Bi feqetî min Quran xwend û hew. Lê ez biçûma kîjan gundî, kîjan bajarî, melel ku bû ez çûm cem. Min û derzekê. Navbeyna te û mela xweş bû. Erê yanî yanî ê min di ruh ruhê min bi xwendinê ve bû. Ez çûm navê çî cem mele Ebêd birê mele Eliyê Topiz. Belê. Te got erê. Mele Ebêd bavê Ehmedê mele Ebêd e. Wela derzim li cem sendin îca tirsa Seyîda Seyîda dilim de bû. Te Seydayê namî nas dikir? Gelekî. Û navî çi ye? Ê pê êm wek Bêbuhar. Têkiliya te wî çawa bû? Bêbuhar yanî wextê ku em ji vir biçûana ji Qamişlê te dî ê çûn serê kenê giş ez nas kirim. Digot tê li cem mala hevalê xwe Bêbuhar peya min digot e. Yusuf Berazî. Wala ez biçûama wê de me şevdû hez kir û ser tarîx heyata xwe em diştexilîn. Û nediketin qirka hev carna? Na na tu zanî ê wî na cira wî xweş bû te got erê û Bêna wî fire bû. Bêna wî fire bû. Ji a te firetir bû. Erê şi'r bi erebî jî dinivîsand bi kurdî jî û bi tirkî jî. Te got erê û pîreka jî wî jî wilo wext saeta miselen ez ê herim mala bavê Dilo birê Rustem Cûdî. Belê. Te dî jinkê ji layê xwe şand her teksî werîn. Teksî anî min kir nedikin û ez ê kirê bidim. We şerê xwe ji hev re dixwend lew bê buhar. Çawa me nedixwend. Me ji hev dixwend û me di dîwanê xwe dan hevdû. Carna te neqid nedikir, rexne nedikir digot meselen vê dewloyî, vê dewloyî gerek wisa ba. Na na. Yan te ser ê wî nedigot. Na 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 me hevdû nedikir, me neqid li hevdû nedikir. Rokê ez çûm navê çi ye Serê Kaniyê. Duj de şerê dîwanê Cegerxwîn me re bûn. Te bi xwe re biribûn? Me bi xwe re biribûn. Wela min yek da yekî di zena min de kurd e tu nabê mêrik ne kurd e. Navê wek ê kurda ye. Ê taban erebî ne te got erê. Tu nabê muxaberat li cem e. Wela ez hatim ketim Foksê îca ez herim bêm Qamişlê. Wela min dî ji cêbek emin got Enzêl. Wela ez daketim. Ez birim dawiya garacê, çû me'ek got kîtab. Got kan me'ek nusxtên got e'têt le wahed. Got mîn min got mo şuxlek hade. Min got bi şerefê intû tu nehat kun ekrad. Got çê kurda kifşe ne ereb reş in. Wela min dî yekî got ene ene mehelemî. Ê digo ene umî kurdî ye. Min got la billah intu ekrad. Ê got ma te'tînî hel kîtab min got te'tî heqe be'tîk. Hinek di bana sîdî mişan ela wê gota çi wê bide. Ew serê kaniyê. Ew serê kaniyê. Te got erê. Yek jî min dî bi du dara dimeşe. Wela min destê xwe avêt bêrîka xwe zêkiriya xwe bidim got destê xwe deyn. Qeyn bênamûs in. Hemed Elî Heso şair û bavê şehîdekê wê kiriya xwe bide. Ya rî ev kî ye? Wela dorê yekî dextor hebû Selah Mihemed got Doktor Selah ev kî ew ê bi du dara dimeşe? Got bavê Dilo ye. Bav Dilo got birê Ristem Cûdî ye. Belê belê belê. Erê. Wextê got çûm Ristem Cûdî şehadeta wî elan kiribûn. Ez çûm li bin kon min du sê şe'r gotin û û lawê Dilo jî got min te bernadin tê şe'r nabêje. Wala gişa kêfa xwe anî û Mensûr jî li wir bû lawê Silêmanê Hecî Mensûr. Belê belê. Pevre şeş meh ketibûn hepsa Hesekê. Wextê ku şewitî. Şeş meh li hepsê man. Erê. Taban salkê ketin Amezê jî ew sala şeş. Seyda berhemên ku çap nebûne gelek in ê li ber destê te. Şe'r. Şe'r wele dizam bîsî bîsî şe'r heye belkî. Bîsî şe'r. Berê. Û şe'ra dawî kîngayê ate nivîsand? Min ji te re got berî nehdeh roja min nivîsandine. Berî nehdeh roja. Erê. A tîrê tîrêj min got ma bi xwedê ser tîrêj binivîsim. Dî Birahîmê Oska nivîsandin min got ez ê jî binivîsim. A serê kaniyê nêzîk çê û min serê kaniyê jî nivîsand. Û lawkî pismamkî min hebû. Hema te got nebî yaîn. Yanî xîlaf têketa nav filla û ereba nav kurda û ereba nav filla bi xwe bi xwe tim ew dikirina. Ew dikirin hekem. Min yek ser wî jî nivîsand. Û em bêjin heger li cihekî wisa bibên civat bê û helbesta te ya ku pir kêfa te jêr tê, ji te bê xwestin ku tu bixwîni, tê kîjan helbestê bixwîni? Ez yekê bixwînim, ena ji dixwazim ji te re bixwînim. Belê. Min danî li zozik û nîzarê tarî barî tavek biharê. Yanî xwîn reziya xurtî. Ê sewra berzenî wan. Barî tavik buharê li Amed û Mehabad reha xwe berdan xwarê. Tasîr li Kurdistana Rojhilat û a Bakur kir. Qamişlo serî rakir dora wê yê bêcarê. Serî rake binêre li bejna min çinarê pir bilindim ji çavan tirsîm go bême xwarê wex xwêdanê ji piska daketim ser guharê li wê de gul wişkivî çirrî perdeya xarê dîna min dî bi tenê Ez û gula hinarê me giliyê xwe kirin, gazin hiştin êvarê, dest da min bi hev re, em daketin navtarê, sînga me ez çi bêjim, mîna berfa rûbarê, bi zêr lê nivîsiye, nexşê bedena darê, li min negire dinalim, nalîna birîndarê, kulê dilê min pir in, qe nayê ne ji malê, ji destê pîs merovan, ji derdê kurmê darê, ji weynê te felekê, ji çivê te mekarê, pozê xwe pir mede, Nebê li vê bêçarê min ne tişte min nabê ez xwestî me li ez xwestî me li karê dostê te kevneperist gihane ber çardarê pir nêzîk e ne dûr e tê wergirî reşarê qîr û birûska didin li ser û binê tarê belkî yek rabe ji xew guh bide vê hewarê tovekî nuh biçîne bûye çaxa bizarê. Tovekî nuh qezda me wek hoşmî bû û min dî apo çêbû eyn. To wekî nuh biçine bûye çaxa bizarê, gîsin serê xwe berde, ser kezeba nikarê ji hevdu hilweşîne, a xazikê beyarê simbil li hev bigerin, ji rengê fitlê me'rê, ka tu zanî ez kî me? Ê mîşê kî candarê, çawa ez têq me xanê, çilo tê me bazarê, me ala xwe hildaye, li ser zînga zinarê, dixemilim seraser 21ê adarê, ez çiyakî bilind im, Baska didim kenarê, ez bayekî hênik im, ji kenê lê vê yarê, navê min xweş tê zanîn, ji xwina va buharê, ji hima van biyoka, ji bejna sipîndarê, ji van gul û beybûna, ji hingivê kewarê, ji berfa serê sîpan, ji porsorên hekarê, tu carî nayim desta, bi lavlav û hewarê, rexta li xwe bipêçe, destan bide şeşarê, bi xwînê binivîse, navê min xifşekarê. Bi xwînê binivîse navê min xifşekarê bê xwîn Kurdistan tehrîr nabe. Azad nabe. Wey dest xweş wey te her hebî bijît. Belê Seyda. Bijî. Em ê navî çî yê ji xwe wexta navê helbestê tê gotin û ji bo Kurda û êşa Kurda Di cih de birîn tên bîra mirovan. Temam. Derdên mezin tê bîra mirovan. Rast e. Bindestiya mezin tê bîra mirovan. Berê. Şehîdên mezin û xwînên mezin û bêrîkirinên mezin. Berê. Her ev di helbestê de bi xwe re tîne. Min ê çi behs bikira? Hayê te ji nifşê nû heye em bibêjin ev nifşê nû ê ku dinivîsîne. Têkiliyê te bi war çawa ne? Têkiliyê me hema heçê û deba. Têkiliyê me bi wan re baş in û. Şi'rê wan jî baş e yan tenê bi wan in? Na na tu ez nabêjim yanî ez dibêjim şi'rê hene xurt û hene qels. Ev ê bê azad, ê serbest, ê nûjen. Tu zanî ê ê nûjen ê serbest. Di zana min de şairê ku xurt bi, nûjen jî pêr derdikeve û klasîk jî pêr derdikeve. Belê. Te got erê. Belê. Hinek jî hene yanî xweşik neyê fehmkirin. Te got erê. Û ana yanî şiirê ne dewra wan hatiye alem dest pê dike. Belkî teqlîda Ewropa kirine dikin bê çi tiştekî wilo heye. Belê belê belê. Belê. Carna hinek hene û em bêjin wisa hatine xwestine şerê xwe ji te re bixwînin. Meselen ji te re bê gotin mamoste ka nerîna te çi yî, tu ser vê şera çi dibêjî? Berê gelekên evê gotinnivîsên bi min dişêwirin û raya min distîn. Teban hinek jê ez xweşik yanî yanî manî gelka jê nayê fehmkirin, te fehm kir rê. Bi vî şiklî dest pê dikin. Beynema ê te şerê te xurt bûn gelekî di her hawî de, di her munasebatê de. Seyda helbest, em ê li helbestê guhdarî bikin. Kerem ke. Çi hatî bîra te a niha wilo tu ji me re bixwîne? Te ji me re got şer a Nalîn bixwîn. Ji te re a Nalîn bixwîn. Nalîn. Belê. Fermo. Danî nameya şehîda welêt Nalîn. Sitêrim diqurijim can xelat im, Perwane me li dor arê felat im. Karker im tim li kar im ez roj û şev, Bê hedan im wek Dicle û Ferat im. Ez perrî me li her warî diyar im, Dêwesor im li pozê Ararat im. Ez pilingê daristan û çiya me, ne tenê me ez bi kom û civat im. Ji nav mij û dûmanê derketim jor, rengê roka rûgeş va me hilatim. Dirêsim her li ser xaka Kurdistan, teyrebaz im li sîpanê xelat im. Ez nalîn im çirra şîrê spî me, wek şepal im dil û ceger polat im. Nala xewla serî qet natewînim, di zindanê neyar de kê ferat im. Ji bo kesê bindest hatime şandin. Pêxember im bi Încîl û Tewrat im. Ne candar ku Cemîla li Cezayir. Em hî ez hîn bêtir ji wan ez hîn bêtir ji wan zêde duqat im. Min kemînê neyara tev jikandin. Gazî kirin firoka ez hingaftim. Qomîtena qomîtana girêla me. Li Cûdî ne mirî me ez şehîda welat im. Li weten bo hevalno bang kin nalîn hûn xwe bigirin ez di hana we hatim. Spas gelekî spas Seyda. Sax be. Gelekî spas dest xweş. Em bibêjin ev pirsa jiberkirina helbestê. Berê. Yanî ew çawa çêdibe Seyda? Bi Xwedê ser helbest. Yanî gelek cara mirov dixwîne mirov ji ber dike yan. Ser ji te re bêjim tiştekî. Bêj. Textor Hemîd hebû li Mosko dixwend. Belê. Got em sed însan hebûn me dixwend. Got wextê qenatê Kurdo giya heftê salî got me got me jer munasebakê çêkin û me cegerxwîn jî biezimînin. Ji bo rojçêbûna wî. Erê erê. Û wê navê çi kêfa Cegerxwîn jî bê. Wela go me şand û Cegerxwîn jî. Go me her kê şerek Cegerxwîn xwend. Go yek hebû jêr digo Ahmed. Belê. Go jêr go sêda tu jî şerekê bêj. Go Cegerxwîn çend bê digotin û sekinî ne ji ber bû. Gojer got Seyda bi Xwedê dibêjim ne te ev şer nivîsandine. Tu dibêjê û te ji ber nekiribûn û a di jî şerê te ê got bixwînî divê ra ji tivingê û rasen derkev serê çiyê û tu hevalê Hemîd e. Hemîd li ku û şerê de li ku. Ana çi li ber destê te yî ana halê hazir. Halê hazir. Ana halê hazir. Halê hazir min got evaya min ev tiştê ku min nivîsandine ne. Hadisek çê bibe ez ê binivîsim ser. Yanî hîna nivîsandin berdewam e. Hîna nivîsandin berdewam e û hişê min temam e û nigê min jî alî min kira ez ê hîn xurtir bama. Û navê çi ti soz ma soz hene ku berhemê te çap bikin ê gimanê te ji min re behs kir? Erê soz hene. Soz hene dane min camêra. Ew Ustaz Ebdulselam heye. Belê, ewî soz dayî te? Ewî soz dayî min gotî me çap bikin û me ji te re bifiroşin jî. Belav bikin. Belav bikin erê. Û ew mesela ez bawer dikim carekê xelata Cegerxwîn hebû ne te sendibû. Belê e. Ew xelat çi bû ew? Xelat ê go bide'd şi'r de bike. Yanî nûjeniyê tê bike li pêş şi'rê. Belê. Evana xelata Cegerxwîn diyabû çara. Ez yek jê bûm. Ê din kî bûn? Yek di jî Seydayê Keleş bû. Seydayê Keleş. E. Rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê be. E. Û ê di Yûsifê Berazî bû. Bê buhar. Belê. Rehma Xwedê cû bû. Rehma Xwedê bî bijî. E. Û yek jî Mele Nûriyê Hesarî bû. Belê. Ê wî jî 44 kitêbê wî hene. Rehma Xwedê lî bijî. Rehma Xwedê li wî jî bû. Wîna ji. Ê ji bo şi'r tu hin kam ketin qirka hev de. Na, tu zanê Nûridîn Zaza bêhna wî pir teng bû. Te got erê. Belê. Û di cî di jî poşman dibû. Ê ew jî baş yanî bibêj. Baş erê. Dirêj nedikir yanî. Dirêj nedikir e. Belê. Teban ê min jî yanî carna wilo di bêhna min teng dibe. Te dî ji van dibêjî dînemêr. Gelek ji vana hatin kuştin. Wek Newafê Hesen. Belê belê. Hat kuştin. Wek kalkê min bavê camê. Belê belê. Ew jî xelkê dixist wek bêhna wî teng bû hat kuştin. Bisto birê me Hesîb. Bi her hal Seyda wela wextê me ber bi dawî bihat. Belê. Em mecbûr in xatirekî germ ji bînerên hêja bixwazin bi navê xwe û bi navê helbestvanê me yî delal Mihemed Elî Heso. Spasiyên pir germ ji bo yî we bînerên hêja. Hetanî bernameyeke din bi navê xwe û bi navê mêvanê xwe xatirxwestineke pir germ û hêviyên pir germ şeva we ya mayî xweş be. Ez jî spas dikim. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.